Daxuyaniya kenekê a durû û misyonê wê yê rastçî ye. Rêxistina PKK ya Awropa kenekê derbarê êrişa çeteyên Daişê ya li gundê Xidirceyê ser bi Mexmûrê ve ku 10 pêşmerge û 3 hemulatiyên sivîlcanê xwe ji dest dabûn, daxuyaniyek belav kirin. Di daxuyaniyê da ji Kurdan hat xwastin ku li dijî êrişên çeteyên Daişê bibin yê ku berjewendiyên xwe yên partiyê li hêlekê bihêlin. Dema ku em di çerçoveya giştî de li daxuyaniya kenekê dinêrin, ev daxuyanî rast e. Lê eger li gorî kesên ku daxuyanîdan e têkilî û xebatên wan kesan werin nirxandin, tê dîtin ku ev daxuyanî bi serê xwe daxuyaniyekê dirû ye. Ji ber ku di daxuyaniyê da tenê yek ji dijminê Kurdan wekî dijmin tê behskirin. Ne Daeş bi tenê dijminê Kurdan e. Di rastiyê da hecda şeعبî jî versiyonekî Daişê ye yê baskê Şîe ye. Bi qasî Daişê ji bo Kurdan tundire û metirsîdar e. Gelo keneke hecda şeعبî wek dijmin dibîne? Me qet nebihîstiye ku kenekê di derbarê êrişên hecda şeعبî bo ser hewlêrê daxuyanî belav kiribe. O heman dem bank nekir û negotiye gelî partiyên Kurdan dest ji berjewendiyên xwe berdin û li dijî hecdî şeعبî bibin yek û tekoşîn bikin. Kesên ku dîroka kenekê û rêxistina wê ya esasî dizanin ji vê yekê baş fêm dikin. Ji ber ku keneke avabûnekê ku ji bo berjewendiyên PKK hatiye organîze kirin. Ji ber vê sedemê ne mümkün e ku li Iraqê li dijî hevalbendên PKK an ku hecda şeعبî bikarîbe daxuyanî bide. Ji ber ku ev helwest berevajî siyaset û misyona kenekê ye. Keneke xwedî dîrokeke dirêj ye ku pêdivî lêkolînê dike. Ev ne mijara serekiya nivîsîname ye. Lê em dizanin ku ew rêxisinekê ku PKK ji salên 1990 ve ava kiriye. Di destpêka damezirandinê da hinek şexs û derdorên welatperêz di nava vê da cihî digirt. Lê bi demêr re kenekê bû rêxisinekê girêdayî PKK û ji aliyê hindek siyasetmedarên berê û kadroyên PKK ve hat birêvebirin. Herçend keneke netawa Kurd û yekîtiya netewiya Kurd ji xwe re wekî mertal bi kar tîne jî, lê di rastî de PKK vê rêxisinê wekî piyon ji xwe re dişixulîne. Ji aliyê kadroyên PKK yên Awropa Nilüfer Koç, Adem Uzun, Zübeyir Aydar, Remzî Kartal bi tê birêvebirin. Naveroka Kongreyê, Rêveberiya Kongreyê û hevserokên wê û her wiha hemî rasterast ji hêla Qendîlê ve têne destnîşan kirin. PKK endamê kenekê li gorî berjewendiyên xwe yên demkî wek piyon çep rast pêş û paş digerîne. PKK kenekê wekî saziyekê bêbandor û tenê ji bo armancê pêşandanê bikardîne. Di van salên dawiyê da wezîfeya serekeya kenekê bûye qulpa dijberên hikûmeta Herêma Kurdistanê û PKK. Di nava pêvajoyê da hemû kesên ku ji PKK silbûyî û xeyîdî û neyariya PKK dikin li kenekê kom bûne. Yên ku herî zêde li ser maseyên baregeha kenekê li Brükselekê rûniştine, êrişî Barzanî dikin û ji bo PKK dibin endamên kenekê yên îdeal. Carnan ji bo kêfa wan kesan konferans, komxebat û her wiha tên li darxistin. Bi organîzekirina civînan ve rengvedana biçûk dide jiyana wan xebatkarên xwe. Xebatên kenekê yê li Başûrê Kurdistanê pir ecîbtir e. Kenekê li Herêma Kurdistanê hemû hevalbend û cehşên Sadam wekî rewşenbîr li dora xwe kom kirine. Ji bo rêveberiya baregehê kenekê yê hewlêrê jî endamên îstixbarata PKK têne wezîfedar kirin. Li vir jî karê serekiyên wan milîtanan dijatiya PKK û Barzanî kirine. Çî diz û bêexlaqek hebe û tenê dibêje ez li dijî Barzanî me. Di nava kenekê da dikare cî bigire. Pîvanên endametiya kenekê dijîtiya Herêma Kurdistanê û bi taybet dijîtiya PKK ye. Her çendî tê zanîn ku kenekê vîtrîna PKK ye û armanca wan xirabkirina Herêma Kurdistanê be jî, lê dîsa jî hikûmeta Herêma Kurdistanê bi xwînsarî nêzîkatiyê bi wan ra dike û destûr daye xebatê kenekê. Di bin navê nûnertiya Başûrê Kurdistanê ya kenekê da kadroyên wekî Nilüfer Koç tenê li dijî desthilatdariya Herêma Kurdistanê xebat dide meşandin. Bi kurtî kongreya ku navekî wê yê mezin wek Kongre Netawa Kurdistanê heye, tenê ji bo valakirina têgeha netewiya û xizmetkirina berjewendiyên partiya PKK hate organîze kirin. Di heman demê da vê organîzasyona PKK rê li ber Kongreya Netewiya Kurd a rastî jî girtiye. Kenekê bi vê rewşa xwe dibe were teşhîrkirin.
Pêwîst e PKK dev ji kenekê wekî gopal li dijî Herêma Kurdistanê bikaranînê berde. Beriya her tiştî divê rewşenbîrên Başûrê Kurdistanê maskeya kenekê derbixin û rastiya wê ya PKK bûnê bibînin. Pişra hikûmeta Herêma Kurdistanê di bin navê yêkrêzî û têkiliyên di navbera Kurdan da çî toleransa pêşkêşî vê rêxistina PKK neke. Wekî mixatabekê dîplomasî nebîne û bi wan re hevdîtinkirinê de hişyar be.